Belê rejîma faşîst ya Erdogan çeteyên xwe yên li Sûriyê ji bo polîtîkayên xwe dişîne welatên din yên ku alozî lê heye. Belkî ev nûçe bi sedê caran me bi xwe jî me bi we bînerên hêja re parve kir. Lê di her fersendê de rejîma faşîst ya dewleta Tirkiyê û serkêşê wê Erdogan li pêşa çapemenî ev yek bi tundî red dikirin û herî dawiyê jî qala wê yekê hate kirin. Vê carê dewleta Tirkiyê an guhan bijîn rejîma dewleta Tirkiyê çeteyên xwe yên Sûrî derbasî Nîjerê dike ku Nîjer di 2023an de darbeya leşkerî lê pêk hatibû. Lê vê carê jî her Enqerê heman gotinên xwe dubare kirin û gotin tiştekê bi vî awayî tune ye. Li hemwextê vê yekê jî ajansa France Presse AFP nûçeyek wê yekê bi dîmen parve kirin ku çawa çeteyên dewleta Tirkiyeyê yên ji Sûrî ew birine derbazî Tirkiyeyê kirine û ji Tirkiyeyê jî derbazî Nîjerê kirine û rewşa van çeteyan li Nîjerê jî bi çi awayî ye bi awayeke berfirehî parve dike. Rejîma Tirkiyê ji bo polîtîkayên xwe li nava Sûrî çeteyan çêdike. Li aliyekî aloziya li hundirê Sûrî gur dike, aliyê din jî van çeteyan ji bo polîtîkayên xwe yên derve bi kar tîne. Çete Omer ê 24 salî jî mîna bi sedan çekdarên din ji bo Nîjerê hatiye şandin. Her çiqasî rejîma Enqerê vê rastî înkar dike jî çeteyên wî bi xwe vê yekê ji çapemeniya cîhanê re vedibêjin. Ajansa Nûçeyan a AFP bi çeteyên Sûrî yên dewleta Tirk ew şandine Nîjerê hevpeyvîn kir. Di hevpeyvînê de bal tê kişandin li ser Sadat a weke şîrketa şer a AKP tê nasîn. Çete Ehmed ê 30 salî jî bi Omer re li Tumena Sultan Murad a herî dilsozên Enqerê ye bû. Çete Ehmed ku sekvan e derbarê peymanên ku li navenda Sadatê îmze kirin de wiha got. بعد ما خلصوا الإجراءات سلطان مراد فاتوا ضباط استخبارات كأنهم شركة تركية اسمها سادات. Efserên Sadatê ketin odeyê û me bi wan re peyman îmze kir. Sadat ji seferê bigire heta bi cihbûnê her tiştî dike. Çete Ehmed li wê yekê mikur tê ku li herêmên ku dewleta Tirk dagir kiriye rewşa jiyanî zehmet e ji ber wê neçar maye biçe Nîjerê. Çavderiya mafê mirovan a Sûriyê beriya niha ragihandibû ku di nava mehên dawiyê de herî kêm dewleta Tirk hezar çeteyên xwe yên Sûrî şandiye Nîjerê. Çete Omer jî çîroka ji Sûriyê heta Nîjerê wiha vedibêje. خبروني انه بدي اطلع على نيجيريا تمام عقدي 6 شهور. Ji bo biçim Nîjerê destpêkê em birin Dîlokê û ji wir jî birin Stenbolê. Piştî vê li balafira leşkerî ya ku me bibe Burkina Fasoyê siwar kirin. Bi rêya bejahî ji Burkina Fasoyê ji bo kampên li welatê cîran ên Nîjerê hatin veguhestin. Piştî min li wir du hefteyan perwerdeya leşkerî dît, ji bo parastina herêmekê navê wê nizanim hatim erkdarkirin. Tê gotin heta niha nêzî 50 çeteyên Sûrî yên dewleta Tirk li Nîjerê hatine kuştin. Tenê cenazeyê çar ji van gihiştine Sûriyê. Çavkaniyekî ji komên çete ji AFP'ê re ragihand ku ew li bendê ne di nava çend rojên pêş de cenazeyê 50 çeteyan bigihîjin Sûrî. Beriya niha Washington 2020 ragihandibû ev şîrketa Erdogan çeteyên Sûrî şandine Libyayê. Hêjayê bibirxistinê ye serokê şîrketê Sadat Adnan Tanrıverdî şêwirmendê berê yê Erdogan bû.